Li bajarokê Tiltemerê şerûpevçûn rawestiyane û rêkeftinek di navbera Hesedê ji aliyekî ve û rejima Sûriye û Rûsya ji aliyekî din ve bo radestkirina bajarokê Tiltemerê bo hêzên Rûsyê hat encamdan. Rewangeha Sûriya mafê mirovan eşkere kir ku roja şemiyê 16 meha yazdan 2019 rêkeftinek di navbera Hesedê ji aliyekî ve rejima Sûriye û Rûsya ji aliyekî din ve bo radestkirina bajarokê Tiltemerê bo hêzên Rûsyê hat encamdan. Li gorî wê rêkeftinê şerûpevçûn li Tiltemerê hatin rawestandin û hêzên Rûsyê û yên rejima Sûriyê li Tiltemerê belav dibin. Êdî bajarokê kete jêr parastina Rûsyê de. Jêderê serbarkir li gorî rêkeftinê grûpên çekdar jî ji hin gundan vedikişin ta ku bigihine sînorê dawiyê bajarê Serê Kaniyê her wiha di vêşriya navdewletî Enfor jî vekişin û çekdarên rejima Sûriyê li wê deverê bicih bibin. Girêdayê heman deverê biryar bû dewriyeka Rûsî roja şemiyê li Tiltemerê birêve biçe lêbicîkirina biryarê ta roja yekşemê hat bipaşxistin. Li gorî jêdernê rewangeha Sûriya mafê mirovan hin rêkeftinên din jî hene nehatine eşkere kirin. Lê biryara roja şemiyê eşkere bibin. Hevdemê tundbûna şerûpevçûnan li gundewarê bajarokê Tiltemer navbera Hesedê û grûpên çekdar û rejima Sûriyê de ku ev çend heftiye şerê pêşveçûn û paşveçûnê berdewam e. Roja pênşema borî jî hêzên Rûsyê xaleka xwe ya leşkerî li nêzîkî navenda peywendiyan ava kir. Her wiha batriyên pansîr û 40 otomobîlên leşkerî û 160 leşker û hevserên xwe li balafirxaneya bajarê Qamişlo belav kirin û şer li Tiltemerê li gor heman jêderan rawestiyaye. Tiltemer ji bajarok û navçeya Tiltemer pêk tê ji bilî bajarokê 133 gundan li xwe digire. 40 kîlometrî dûrî bajarê Hesekê ye û 35 dûrî Serê Kaniyê. Li aliyê wê rojhilat bi 1 kîlometrê rêya navbera Hesekê û Serê Kaniyê dikeve û ji aliyê başûr ve rêya otostradya di navbera Qamişlo Helebê de dikeve. û cihekî stratejiyê giring e û kenîseyek bi navê Elqedîsa lê heye. Neşteciyê wê aşûrîne Kurdin Erebin lê bi piraniya xwe ve aşûrîne ku li gorî amarekî di sala 2014 hejmara xelkên bajarok 7285 in û navçeya wê 5982 kes bû.